Hebîbê qelb û ruh. Ey hebîbê qelb û ruhê wey qerarê canê ma. Dê çi bîtin carekî ger tu bibî mêhmanê me. Bê ser çavê min rûnî menzeret qelbê min bî. Ez xulamê kemtirîn bim her tu bî sultanê me. Sed wekî Îsa û Eflatûn û Calînûs Hekîm, çareyê derdê me nake dibê te ey Luqmanê me. Qelb û dil mecrûhê eyna eswed û birhê te ne. Nîne bê cama me yê qet merhem û dermanê me. Torî sînaya dilê min daîma erşa te ye. Ehdê 40 rojê temam kir Mûsayê li Îmranê me. Çav di rê de kore bûn. Yaqûbê ez Beytilhezen qet nema carek xuya bit Yûsifê Ken'anê me. Ez esîrê qeyd û bend û zilfê zincîrê te me. Rehmê kun tûba esîran ey mehê tabanê me. Qet nema hudhud xuya bit pêşê Belqis ez seba. Bê miferreh bit Suleyman mutmeîn bî canê me. Sotim ez narê fîraqê mijdeya weslê nehat ku ji wî şem'ê munîr bit zulmetê eywanê ma. Zulf û xalên mahê rûyan çok siyahpûş edeler, Qorqarên ben qere olse çadir û seywanê ma. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Bînerên ezîz, temaşevanên hêja, dîsa bi bernama sernamê em li pêşberî we ne. Dema we bi xêr be. Deka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin dîvana xwe di bin asîmanê dilê we deynin, di bin asîmanê dilê we bi dest ger û geşta xwe bikin, bigerin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê îro dîsa em ê li ser helbestek Melayê Bateyî em ê biaxivin. Mêvanê me hene. Mamoste Kekê Mihemed û bi xêrê hatin ser çava hatine. Kekê Cewdet û bi xêrê hatin ser çava hatine. Belê mamoste îro em înşallah ser hilora be. Berê jî me ev helbest me ziman anîbû, me xwendibû. Îro em dixwazin hebkî em wê çirvirî bikin, em ji hev vekin, ji hev derxin. Kerem bikin ez dixwazim destpêkê bikim pê. Xweyne. Hilo rabe Ebul Qasim, hilo ey Qasidê Ekber, hilo fexra binî Haşim, hilo rabe tu yî rehber. Belê kerem bikin mamoste em ji we dest pê bikin. Qasidê Ekber. Ji xwe li ser Ebul Qasim Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya zikriye û yaziya wî jî Yanî di wesfê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem de û li serê tiştê dilê xwe rêtiye û eşqa dilê xwe tê de bellî kiriye. û zaten te dî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en leqeba wî ya ku li xweşa wî diçû û belkî te dî. Bi wê leqebê kesî din nebûne leqeb li xwe dananîne. Leqeba wî ye Ebûl Qasim, bavê Qasim bi wî dest pê kiriye û qasidiya wî û Xweda û Resûltiya wî, pêxemberiya wî û bi hesreta wî dest pê kiriye û ji xwe bi wî şeklî jî heta sonê biriye. Ebûl Qasim Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qasidê Xweda ye bêşek, bêşupe. Qasidê Ekber di vir de mero kari çawa li Yanî qasidê Ekber te dî Ekber ji xwe bi mana mezinantiyê en mezin. Îca yanî dibe ku mesela di nava qasida de, di nava pêxembera de ê herî dawa wî mezin ya mesela te dî dawe tev yek in ema ê herî belkî ku Xwedê Teala deha bêtir jê hez kiriye û kiriye hebîbê xwe en hezkiriyê xwe belkî wî qest dike ya mesela te dî her gav meriv dibêje tiştê ku di şiirê de hatine gotinê deha bêtir xwediyê wan. Te dî hinek tiştnê wan ê mecazî hene, tiştê ku qest kirine di dilê wan de mane û tiştna bêtir zimanê şiirê jî mecazî ye. Cam kiyan Daha bêtir belkî avê dixwaze tişt bêje. Bes em zanin wexta ku Mela Huseyînê Batê diçe hecê li ser tirba Hezret Pêxember aleyhîsselatu weselam vê helbestê ji xwe diçe dixeriqe û distirê. Belê. Piştî ku vê helbestê distrê ji xwe em dizanin eş'arî ye ji ekola ehlî sunnetê ye û di ehlî sunnetê de jî Hezret Pêxember aleyhîsselatu weselam baweriya wan ew e ku qasidê herî eftal di nav pêxembera de Hezretî Mihemed aleyhîsselatu weselam e. Mela Huseynê Batê jî eynî vê baweriyê daye û awakî li dinya genî dinihêre li pêşiya xwe li problemê Mislimanan li problemên xwe dinihêre û Halê xwe, erzuhalê xwe adeta bang lê dike, de ka rabe dibê ey qasidê ekber û ji xwe di dewamê de wê bêje ku em pezin û tu şivanî û Belê belê eynî divê. Me tê derdê me dermanê me her bi te ye wê ke û bêje. Yani di wir de maneviyatkî wisa dîtiye mesela. Ev taybetî biborin nexasim di edebiyata klasîka îslamî de tev de heye. Yanî Beşa muhbeta Hezretî Pêxember hem ji bo mewlûda hem di naeta de babetek xweser e. Yani meriv dikare vê babetê bi awayekî xweser jî lêkolîn bike. Hema hema temamen şairên Misliman nexasim li ser Hezretî Pêxember herî kêm helbestek wan heye. Herî kêm helbestek wan heye û Di vî warî de jî hema em bêjin dîwana Mela Huseynê Batê eger we ji xwe xwendiye, eger xwendevanê me temeşavanên me jî bixwînin wê bibînin ku helbestê wî bi piranî li ser Hezretî Pêxember in. Mesela ev helbestê Kanê Mihemed Mistefa ew jî helbesta wî ye ku di qada dîrokê de olam daye û hema di gelek awayên cuwe hatiye heta Temam e. Mela Huseynê Batê bi xwe aşiqê Hezretî Pêxember e û li ser wî gelek helbest û mewlûd jî daxil gelek berhem nivîsî. Belê. Ev jî ew yek ji wan e. Belê ji xwe bi wî şeklî ku dest pê dike îca derbasî di nav eşîra wî de dibe û Haşima de en însanê ku bi qîmet e, maqûl e di wê eşîrê de en belkî Însanê ku Xwedê Teala qîmet û değer da yekê û ji wî wêdetir jî dibêje te dî di wê eşîrê îca derbas dibe îca rehberê ummet, rehberê Muslimana di wî de derbas dibe divê îca ji eşîrê derbas dibe te dî adetê şi'ra ew e ya ji jor de berjêr tên û vedikin ya ji jêr de berjor diçin bi heva girê didin. Yanî mesela wî bi eşîra wî dest pê kir, ji biçûkî dest pê kir. Te dît di a di Tirkî de dibêje tu me varim, tum den gelim. Wî ji biçûkî de dest pê kir, ji eşîrê dest pê kir. Di nav eşîra xwe de en ê maqûl, en evê ku Xwedê Teala şeref da yekê, di nava wê eşîrê de en evê bi şeref, en evê bi qîmet. Û piştî wî îca dibêje rehberê, tu bûyî rehberê ummet. û di nava benî Adem de îja di nava temamê însana de ê ku hatiye ecibandin û Xwedê Teala wî ji bo ummetê pêxember şandiye û uca di di nava benî Adem de jî îja fexrê benî Adema en evê ku yanî Di nav însana de Rebbê Alemê qîmeta zêde herî zêde dayê kê ew e û bi wî şeklî wesfî wî dibêje. Mamoste di vir de tê dibên ûn Xweda razî bikin ûn heq razî bikin ê Xweda gel ji we razî bike. Belê. Ya jî ûn ji Xweda hez bikin ê Xweda hezkirina we têxe nav dilê gel. Belê. Ji alîkî wexta merov dinere Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam ji xwe hatiye hilbijartin, ji xwe neqane ye, bi qîmet e, qedir bilind e. Belê ew qîmeta wî li cem Xweda, Xwedê Teala xistiye dilê gelê wî. Ji çûkanî heta pêxembertiya wî na belkî mirov kari bêje çavê Mekkeyiya bû ne werê. Belê. Yani go Muhammed aleyhissalatu vesselam li kêlekê baya, kurê wan zarokê wan li kêlekê baya û go tê xisarek zirarek bihate serê herdwa bê şüphe bê şek bi balî Muhammed aleyhissalatu vesselam bireviyana. Yani hezkirina wî qîmeta wî na ji berê di dilê dilê wan de bû û bi tiliyê bi tiliya dihat nîşandan hawiya Muhammed e bi şeklî tê baweriya wî jî derketibû pêş. Îca tê de a pişre seyîdê alem. Belê. Yani wego wego eşîret li alîkî bajarek li alîkî go îca seyîdê alem tê wek de derbas dibe seyîdê 18 hezar alem. Ev jî ji alîkî wexta mirov nere bi ciyê Pêxember aleyhisselam çiqas cîkî Tê muhîm e, girîng e. İşaret dike bi van hedîsekî ve ku yanî sehîhtiya wê tiştekî qet'î nîne lewlake lewlake we ma xelaqtel eflake bê yanî ku hedîse yan hedîs nîne ev tiştekî bi nîqaş e lê seyda işaret dike bi bal van hedîsa ve hedîsê wiha reng ve yanî mesela dibê min alem ji bo xatirê wî afirand û tiştê wiha Mexferê alem, fexra alem yani tu tune bay minê alem neafirand. Belê. İşaret dike bal van hedîsa va ayet. Û wekî dî jî tedî awê ku me got gelê wî jî qîmet danê kî Xwedê Teala bi wan daye qebûlkirinê ê Rebbê alemê wî di binê terbiya xwe de derbas kiriye. Tedî bê dê bê bav ewilî bê bav Hatiye dinyayê piştî wî te dî di yaşekî piçûk te diye wî çûye. Yanî Rebbê Alemê wî ji bo xwe niqandiye û di bin terbiya xwe de mezin kiriye. Û îja niqandina wî te dî dê û bav jî ku tune ve di nava heta 40 salî Rebbê Alemê te dî vê gureva Vî barê giran nedaye ser pişta wî. Heta 40 salî Rebbê Alemê bîzatihî wî ji bo xwe mezin kiriye û terbiye kiriye û bi wî şeklî awê ku te got îca bi gelê wî jî ehlaqê wî yanî wî bi gelê wî daye qebûlkirinê û hezkirina wî kiriye dilê wana. Yanî lê nenêre wextê ku rîsalet tê, wextê pêxemberî tê û wan însanê ku te dî Pê re neyartî dikin ne ku wî nas nakin ya jî mesela duristiya wî nas nakin ya jî emîntiya wî nas nakin ya jî belkî mesela şexsî wî hez nakin. Ji şexsî wî dahî rehetsiz nebûne û belkî nehezkirina wan ne ne ji bo şexsî wî ye jî. Ewan însanê ku li qarşî dawa wî derdikevin ê fena Ebû Cehla ê fena Ebû Leheba ewana Tirsa wan ji malê wan ê dinyayê ye yanî ji saltanatê wan e, navkî wan heye, qîmetkî wan heye, dereka wan heye. Wextê ku ji Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re bêjin ji daweta wî re bibêjin lebeyk û bidin pey wî qebûl bikin wê hinek tişt ji destê wan herin. Ê bi zorê gihîştibûn wê meqamî, bi zorê wî tiştî bi dest xistibûn. Nedixwestin ew tişt ji destê wan here. Ya na wextê ku bi şev diçûn rîsaleta wî Quran wextê ku bi dilê Bi dengekî şewitî ku Quranê Kerîm dixwend diçûn lê gudarî dikirin ew çi mesele bû? Îca dihatin li hev li hev leqey hev dihatin û bi hev re soz didan digot carka ne em ê neyin vê derê. Soz didan hev diçûn û car din dihatin bi şev li wê derê lê gudarî dikirin yani. Yanî ev tişt hebû ema ji bela ku. Seltenetê wan û menfaeta wan li dinyayê ji destê wan neçin qebûl nedikir. Mesele ew bû. Kekê Cewdet dixwaze em gotinê bidin we ji me re ka binê Tirka we çi heye. Em ê jî eynî qesîdê bixwînin. Hilo rabe ka kerem kin em. Hilo rabe Ebul Qasim Helo ey Qasidê Ekber Helo fexra Benî Haşim Hela rabe tu rehber Hela ey seyyidê alem Hela ey mefxerê Adem Ji rewdê ra beya xatem Ji nav wê me werqedan weyr Ji rewdê ra beya xatem Ji nav wê me werqedan weyr. Ji nav wê me qeda nûrîn hela ta hela yasîn. Ji dorî sotine miskîn Helo ey meh derçiyê mehşer Helo carek dihînê da Ku da nûr çi dihînê da heta kîngê di Medînê da nîqab poşî nîqab li ser. Heta kîngê Medînê da nîqab poşî nîqab li ser nîqab û perdeya bavê wî. Li mehcûra dem û gavê ji zehmetlê bi kitabê şefaet kî ji bo mehdeyr. Ji zehmetlê bi kitabê şefaet kî ji bo mehdeyer tu yê xwe yê wê şefaetê Sivik sazê minacatê hela nûra hidayetê îmamê mescid û mînber îmamê enbiyanî tu. Li Qur'anê Xwedanî tu, pezin em xweş şivanî tu, şivanê ummetê yekser. Saet xweş maliya va. Helbest dirêj bû. Belê. Dirêj bû ama xweş bû. Mamoste berî wêna me di bernamekî di de ji xwe tê wexta me behsa jiyana Melayê Bateyî kiribû ez ne şaş bûm. Kekê Cahid jî ji me re xwendibû. Vêca her dî her hunermendek Li gorî xwe dixwîne. Li gorî xwe dixwîne û her xwendinek jî tehma wê cuda ye. Belê. Ev ya şexsen me bir dûr de derxiste. Ev ya ne dûyî de yani helbest çawa ku Ustad Bediüzzaman dibê ku eger peyv ji der derkeve wê heve ji der derket wê here mêjî ji qelb derket wê here dil. Yani ev îxlas û hesasiyeta mela ye ku li ser qebrê hesreta xwe ya bi Hezret Pêxember de aniye ziman, ev ketiye devê ummetê û dev bi dev, ziman bi ziman, medrese bi medrese geriyaye hatiye gihaye wexta me kî bi çi rengî bixwîne zewqek bi awayekî dî jê derdikeve. Hema tu bi serê xwe jî bixwînî wê te bigire bibe cîkî din. Yani ev îxlasa di helbestê de ye. Çunkî Seyda bi jiyana xwe ev helbest nivîsiye. Bi hêstirê çava nivîsiye. Xemlandiye wî bêjîne. Û li ciyê cî nivîsiye. Yani wextê ku çûye li qarşî rewzayê sekiniye û ruhen li gorî wî xwe hazir kiriye û gotiye Her wekî hêstirên çavê Seyda bûne hubre û rêz bi rêz hatine nivîsandin. Dibê ji rewdê ra bibî xatem ji nav wê merqeda enwer. Yani dawî got ra bi ji wê qebrê. Ew qebra goteyî bi nûr e. Ji nav wê merqeda nûrîn Hulo Taha, Hulo Yasîn. Ji xwe navên Pêxember aleyhisselam tê Taha Yasîn. Ji dûrî sotin em miskîn hulo mehderçiyê mehşer. Mero ser vir çi kar bêje mamoste. Ji dûrî sotin em miskîn em miskîn in. Belê. Ti mehderçiyê mehşer ê go ban mirov dike balî mehşerê ve. Belê. Ti ê ê ku rêya mehşerê roja mehşerê Û dawa mehşerê ji berî ku em bibînin, ji berî ku em li hev top bibin, ji berî ku em herin wê derê. Yanî ê ku teblîxa vana ji me re kiriye, ê ku dawa vana ji me re gotiye, ê ku rengî wî ji me re behs kiriye, serê ewilî de ew e. Ê ku behsa wê heşrê kiriye ew e. Ê ku haya me pê xistiye ew e. Ê ku kar û zirarê wê derê ji me re gotiye ew e. Û ê ku ji wê derê me xelas kir jî ew e. Yanî şefaetçiyê roja mehşer jî ew e. Ji aliyekî ê ku behsa mehşerê dike û balî mehşerê riya xelasiyê pêş mirov dike, demekî li mehşerê jî Roja mehşerê dîsa ê ku bide pêş ew e. Qîmet xwedî qîmet e û ê ku riya xelasiyê Baweriya me bi şefaeta wê heye. Em dizanin ku tabî ki şefaet bi destûra Xwedê Teala ve girêdayî ye. Şert û mercê şefaetê tiştekî cuda ne. Yanî em dikarin li ser wî biştexilin. Lê bilê Seyda di wê baweriyê de ye, Mela Huseyn di wê baweriyê de ye ku Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di roja mehşerê de li ummeta xwe şefaet dike, mehderçî ye, alîkarê ummeta xwe ye. Ew jî daxwaza wê şefaetê wê mehderê dike. Yanî rabe dibê em wexta ber bi mehşerê ve çûn di hewara me de bê. Ehlê tesewufê bi giranî jî di vê baweriyê de ne, Seyda jî di vê baweriyê de ye. Ev ev her du rêz hev ji xwe girêdayî ye. Yanî rab û tê şef mehşer jî rabûna Pêxember aleyhisselam ji xwe pê re mehşer yanî tê Bawerî ew e ku diçe ser hewdî Kewserê li hêviya ummeta xwe disekine. Belê. Ew jî hêvî dike ku wê şefaeta wî ew mehrûm nemîne. Baweriya me jî ew e, daxwaza me jî ew e yani. Ê ku li wir li wir muhtac in, ê ku kêm in, ê ku. Ku diçin wir jî yanî te dî ana ê ku çûne hecê, ê ku çûne umrê, ê ku çûne ziyaretiya wî, ê ku çûne firseta ku te dî li qarşî wî sekinîne û manen xwe di huzûra wî de dîtine ya mesela çawa sehabiyê li ser çokê rûdiniştin lê jê ders digirtin. Ê ku wextê diçin huzûra wî manen xwe di huzûra wî de dîtibin ruhekî wisa di wan de çêdibe zaten. Te dî ku meriv diçe misafiriya wî û ku meriv diçe ba wî û meriv Qenaet ke kesîn jî wisa ne ku yanî Rebbê alemê wextê ku meriv gazî dike dengê meriv divêkê li meriv gudarî dike. Înşallah bîzna Xweda jî wisa ne manewiyetî wisa jî dide meriv. Di wê manewiyetê de. Yanî ji ji xeynî wî û sifatê wî û xweşikiya wî ji bo ummetê tiştê ku aniye tişt bi bîra meriv nakeve. Û di bîra wî de jî ew tişt heviye û derdê xwe jê re rêtiye û bi gazî wî kiriye pê re mijûl bûye yanî. Ana ev mijûliye wî yanî nebzekî xwe ji dinyayê pak kiriye û xwe di huzûra wî de hîs kiriye û pê re mijûl bûye. Ev mijûliyê wî ji ber wî ku tesîr li qelbê meriva dikin. Heqeten di manewiyetê de jî xwe wisa hazir kiriviye. Ji ber wî ku mamoste jî xwende zêde li meriv tesîr dikir. Yani meriv diçû wê derê. Hilo carek di hînê da hîne da ku da nûr ced di hîna da heta kengî di medînê medîna da niqab poşîn niqab li ser nîqab û perdeya bavê li mehcûran dem û gavê ji zehmet le bikit avê şefaet kî ji bo mehder. Dîsa yanî bi rastî di vir de wexta ku derû tê derû tê tê seyda di di belkî di şexsê mirov de şexsê gunehkaran de wê hêviyê dike. û ew dil bû şeklî girêdaye yani hêviya xelasiyê got tê Pêxember aleyh selam destê xwe bavêje. Ayet dibê ew ew kesê ku di bin xêliyê de xwe nixmandiye. Ev ya aslında sanki işaret dike mal wê ayetê be. Heta kîngê tu yê wan nîqa û per nîqab û perdeya bi ser xwe de deynî, bavêje ji ser xwe. Em ummet li benda te ne, em li benda hinariyê te ne, em li benda mesaja te ne. Derabe wan hinariyên xwe wan. Vî aliyê lê binerin, biguhere. Yani niha tê ji aliyê şibaka pence ji pencerekî aliyê mehşerê mero lê dinere tê mero aliyê şefaetê ama ji aliyê wexta ku mecazî mero lê binere belê xelasî xelasiya mehşerê jî xelasiya axiretê jî ji dinyê dest pê dike. Û ev jî bi pêxember aleyhisselam e. Pêxemberê Xweda jî wek tevî însana însanek bû ecelê wî qediya wefat kir. Belê ew mesajê ku Xweda jêr şandine jîn û jiyana wî evanan nav me ne. Ummet li benda vê yek dibêje. Hewara du aliya me dikare bêje. Yani ya yekemîn wê perdê ji ser xwe bavê di hewara me de were meydana mehşerê. Belê. Wê perdê ji ser xwe bavê yani yani bin halê manewiyetê dibê. Wan mesaj hunariyê te em fêm bikin. Belê. O yek dijî meriv dikare di vê pencerê dijî lê binêre. Yani li dinyayê ew şerefa dîtina wî nebû nesîbê me. Em pey wî de hatin bi tevî seyda. Yanî wê hesretê jî me te nedî, te dî ev ev meqber di nava me û te de perde ye û me wê şerefa wê şerefa dîtina te nebû nesîbê me ema vay ez hatime yanî ew perde artık bira di nava me de nebe mane û ya rake yanî bi wê mihebetê bi wê hezkirinê bi wê ya da bi wê hesretê gazî dike kî. Û ez ez wisa qenaet dikim ku xwediyê vê van satirê ku yaz kiriye û xwediyê vê şiira hanê wê wî tiştî jî hîs kiriye di qelbê xwe de. Yanî belkî dîtibe jî yanî ewqas kûr çûbe ez dibêjim yanî wê hesreta wî jî belkî Rebê alemê yanî ew perde ji nava wan rakiribe hev dîtibin jî bi wê hesretê jî gazî dike kê aslında ji berî heşrê ji berî axiretê ji berî dîtina wê derê li vê dinyayê jî bi wê hesretê çûye balê dive ku dîtibe jî gazî dike. Kê hez bike mirov wî re ye. İnşallah. Ku mirov ji pêxemberê xwe da hez bike inşallah dinya û axiret ê mirov pê re be inşallah. İnşallah. Tu yî xahê şefaetê, sivik sazê minacatê, hilo nûra hîdayetê, îmamê mescid û mînber. Belê mamoste, hûn çi dibêjin ser wê? Ji xwe hewcê şerh û şîreve şîroveyê nake. Belê. Ev li kê derê bû? Hilo nûra hîdayetê. Yani yani tu yî nûra hîdayetê, hîdayet bi hinariyên te ye. Belê. Ji xwe îmamê enbiya tu yî me çawa got ku di serî de baweriya ehlê sunetê jî ew e. Û îmamê mescid û mînberê jî ji xwe tu yî. Yanî îmamê ummetê tu yî. Müslüman bi hinariya te Müslüman in û di mînber û mescîda de. Mero kare vî şeklî jî lê binere eceba. Mînber û mescîdê me elhamdulillah ava kirî ne. Ew kesê ku li ser mînber û di mescîda de ne. Wekîlê te ne. Wekîlê Pêxember aleyhisselam in gerek bibin dengê wî. Meriv dikare vî avî ji lê û gerek wê pêxember ji bo çi hatibe ew ji wê wezîfê bînin cî ji xwe pêxemberê Xweda aleyhisselatu vesselam dibê çi alimê ummeta min weke pêxemberê Ben İsraîl in. Ji wê alî jî îmamê mînber û mescid Yani tu paş ve biçî Hezret Pêxember aleyhisselatu vesselam li ser mînberê dibînî. Belê. Ku we'z û nesîheta li ummeta xwe dike. Bi pêş ve werî wekîlê wî ku ulema ne wan we'z û nesîheta dîsa li ummeta wî dikin. Lê ji kê dikin ji wî dikin. Dîsa îmam ew e. İmamê imamê teblîxê ew e. Yani mesela Gotina ulema ulema di kursiyê de li ser camiya de mînbera de hinariyên wî dibêjin. Ji xwe ber xwe tiştek nabêjin. Mamoste di vir de tiştek cuda bi rastî bala min kişand. Merov paş de here tê carê li ser Qur'ana pîroz wexta tê gotin wek Qur'an ji te re nazil dibe bixwên. Mirov tê ca wek hedîsê Pêxember aleyhisselam wek Pêxember li ser mînberê bante kiriye bixwên. Yani tê çawa tê bi îmamê mescidê mînber yani wek Pêxember aleyhisselam niha li hemberî te ye rastî te ye ser mînberê ye û şîreta û nesîheta dike û tu jî lê guhdar dike bî şeklê bixwin. Bêşek wexta ku meriv têke wê ruhê wê hewayê pir cuda bi yanî. Belê. Îmamê enbiyanî tu li Qur'anî xudanî tu. Îmamê enbiyanî tu li Qur'an xudanî tu. Ji xwe serê ji me got tê qasidê ekber ew e. Mezinê tevî pêxemberan ew e. Alî tê wexta ku merov binare li dîroka Îslamê mucîza Îsra û Mîracê. Ew jî ew belkî bi kurtî behsa wî jî bike. Yanî tiştê ku Xwedê Teala şerefê mezin herî mezin daye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem te dît pêxemberekî ji ber wî zaten Hebîbullah e. Te dît pêxemberekî belkî bi çavê dinyayê û ewqas nêzî xwe nebiriye. Wextê ku bi Hezretî Mûsa re xeber dayiye Rebê Alemê, te dî Hezretî Mûsa xwestiye wî bibîne ama Xwedê Teala jê re gotiye tu nikarî bi vî çavê yanî bi vî çavê dinyayê tu nikarî min bibînî. Tevî Rebê Alemê wextê bixwaze dikare bibîne. Yanî wê taqetê bidê kî wê kar ve bibîne. Feqet wextê ku wê taqetê Xwedê Teala nedê kî ew nikare bibîne. Pêxember ve jî nikare bibîne. Ew jê re divê ka ez ê xwe nîşanî çiya bidim eger ku karibe li ciyê xwe bisekine tê jî karibê me bibînî. Tê ew mesela wî pir zêde em na îcav nake em dirêj bikin. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tedî bi çavê xwe yê dinyayê mucîze Îsra û Mîracê dîtiye û bi wî çavî yanî çiye derecekî ku melaîke Hezretî Cebraîl nikaribiye herekî. Tedî heta cîkî çiye jûr wir de gotiye ez nikarim werim. Ez werim ez ê bişewitim. Xwedê Teala wê taqetê da yekê, wê şerefê da yekê. Hê li dinyayê, hê rihê wî qebz nekiriye, derxistiye qata xwe û pê re xeber daye û belkî tedî cemala xwe nîşan dayê. Yanî evana tev ji bo Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yanî ew qîmeta wî û di nav enbiya de Resûla de ku wî kiriye Hebîbullah evana tev ew in û wextê ku te dî di Mescîdê Aqsa de jî li pêşiya bitûna pêxembera li mêj kiriye, îmamtiya wan kiriye. Ev jî şerefkî dinê ye. Ji ber vana te dî Rebbê Alemê pir hene wesfî wî yê ku te dî Xwedê Teala wî derxistiye pêş di nava evdê xwe de û daha wekî din ku meriv pêş de here di nava Resûla de, di nava pêxemberê xwe de ew însanê ku ecibandiye ji însana re şandiye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem pir wesfê ku Rebbê Alemê dayî wî kiriye pêş hene. Ji ber wî zaten Xwedê Teala li ser van şerefa wî kiriye hebîbê xwe. Mamoste di vir de tê dibe li Qur'anî li Qur'an xwe danî tu. Yanî xwediya Qur'anê. Hem. Quran ji te re hat yanî li Quranê xwe danî tu Quran ji kê re dahat şu Hezret Pêxember aleyhisselatu vesselam re dahat. Kê bi heyata xwe Quran tefsîr kir? Hezret Pêxember yanî hem tu mufesîrê Quranê yî hem jî Quran kitêba te ye. Ez wiha kêfê. Û yeka di jî Quran bi xwe jî mucîze ye. Mucîze ye. Mucîza mezin ew e. Yanî Ew jî ji te re hatiye. Te dî mesela jê dipirsin ka Hezretî Mûsa behrê kir bi asa xwe kir di ciya û derbas bû dihayî dî ti jî behrê bike di ciya. Yanî ew behr û ku bi asa xwe kirive di ciya wê mucîze ku bi wî şeklî nîşan dabe li ber Quranî Kerîm ne tişkî ye. Yanî mucîze mezin Quranî Kerîm e. Xwediyê wê mucîzê tî ye. Xwediyê wê mucîzê jî tî ye. Yanî êdî îca wê mucîzekî mezin û tiştekî din ê ku Xwedê Teala bide nîşanî însana bide ya jî mesela fena mesela Hezretî Îsa ku ji ji sema ji ew sofrekî hazir ber were ber wan deyne. Yanî em mucîzê awa îcab nakin çunkî mucîze mezin Quranî Kerîm e ew jî Xwedê Teala wê şerefê kiriye nesîbê te ye. Belê em vê jî em vekin em ê gotinê bidin kekê Cevdet. Pezin em xwe şivanî tu. Şivanê ummetê yekser. Yani ew jî zaten ew jî vekiriye yani tiştek me dibêje tune. Yani şivanê me tevayê û şivanê însanê di zemanê xwe de û piştî wî însanê ku were heta dunya ava be. Ev jî şerefkî mezin e aslında. Hedîsê va dîsa yani. Belê ev jî şerefkî pir zêde mezin e. Rebbê alemê wî ji temamê însana re şandiye, ji îns û cinna re şandiye. û şivanê wan teva ye û heta dinya ava ve jî piştî wî pêxember nayên. Te dî Xatemul Enbiya ye. Ev yê jî şerefkî mezin e. Xwedê Teala dîsa jî wesfekî bi vî şeklî dayî kî û te dî ew wî sifatê wî jî derdixe pêş. Belê Xwedê ji we razî be. Mamoste tişkî li ser vê ya bibêjî? Yanî hewce nîn Seyda got ji xwe yanî îşaret e bal hedîsê ve ku her pêxember şivanê ummeta xwe em Pez in, tu jî şivanê me yî. Ji alî kîrdî jî ji xwe mirov her yek ji me şivanê ê ku dibin mesuliyeta wî de ye. İşaret e bal wê hedîsê ve. Mamoste gotinê min qestê Ev jî qesîda Mela Ehmedê Heyderî ye. Dil û cergê me bûn talan nizanim ez çi bûn esbab Bi derba fîrqetê bûyan di dewa muhbetê gîrdab Di girdabê meh û salan bigerdanim wekî dolab. Ji çeşmê min gelek caran dibarin qetreyê xûnab. Çi derman e gelî yaran, çi şîret ya ulul elbab. Çi derman e gelî yaran, çi şîret ya ulul elbab. Ji ser tapê birîndarim bi derba hîcretê îro Cinûn û bê hiş û harim ji kerba fîrqetê îro. Ji zeîf û jar û naçarim ji te'ba xurbetê îro. Seyahê sîne sedparim bi herba muhbetê îro. Bi mislê gestiyê marim ji şewqa qameta pirtab Ji şewqa şemsê rengê ez şev û rojê binalînim. Ji eşqa şox û şengê ez seher manendê goyînim. Bi çengala çelengê ez di kefê baz û şahînim. Evî halê werengê ez heta kîngê biborînim. Li min pir bû derengî ez xerîbim bê kes û eshab. Li min pir bû derengî ez xerîbim bê kes û eshab. Werin da em xwe pêk bînin bihare wextê gulzaran. Derê gulzarê bişkênin bibînin gulşenê yaran. Hemî reyhan û nesrînin teferrucgahê xemdaran. Şerab û saxerê bînin dewakin dil birîndara gulê nazik biçirpînin serî'en eyyuhel elbab gulê nazik biçirpînin serî'en eyyuhel elbab. Helbesta Mela Ehmedê Heyderî bû. Mela Ehmedê Heyderî jî dixwazim behsa wî bikim. Bavê Mela Mihemed Emînê Heyderî ye ku ji Silîva medresa wan hebû xwe Heyderî ne. Hevalê Bediüzzamanê medreseyê û heqeten dîwanekî wî yê balkêş jî heye di edebiyata kurdî de. Me di kovara xwe de weşand bira ev jî reklamê wê be. Xwedê ji we razî malê ava. Em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Kekê Cewdet ji Malatya heta vir hat. Gel sax be înşallah. Mamoste bi rastî helbesta me ji xwe neqediya. Xweda nesîb ke bernameyekî dê em bi vêya bidomînin û ji ber ku Mela Huseyn rehma Xwedê lê be li ser qebra pêxember nivîsandî xwendiye. Em dixwazin piştre ku me helbest qedand em behsa Hec û umrê bikin. Ji xwe hûn jî çûbûn umrê. Yanî wê ruh haleta wê dike. Tê bê Mela Husên bi çi kişa ruh haletê nivîsandiye bê ê got çûne kevin kişa ruh haletê. Em dixwazin behsa wê jî bikin. Belê îro em ê bernameyê bigirin misada we be înşallah. Belê temaşevanên ezîz em li ser hilo rabe helbesta Melayê Bateyî em axivîn. Îro jî em hatin dawiya sernamê heta sernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.